Slav, şev baş, evar baş, evamlo hevidarım herkes başe. Gelek spas tıkımız bu tevlibuna ve hunjna ve hatene lehev kombunel bendamene. Mivane min lekoliner Yakup Güneş'e. İro emi bahsa meseleyin Bakure Kursanı Türkiye bikine pevajı ve kunhat rojevi daye. İro partiyen le meclisa Türkiye civini xapekani le devlet bahçeli le ortaya tune bu. Edi nexaşe, gran nexaşe, hanek dibêjin le hayatê tune edi em nizanin. Partiyawî tabi dibêje giran nexweşe ew ê tedavî be, ew ê hefta pêşiya me were ama rast em nizanin. Tabi mesela me ne hebûn û tunebûna Devlet Bahçeliye mesela me esas merû çawa bikare be hebûna milletê Kurd bixe bin garantiyê. Esas derdê me ew e, em vê derê li pêwî ne. Her wiha milletê me din jî heye. Ermenin, Asûrîne, Sûryanîne eger bikaribin rojata navîn hebûna wan jî bikeve bin parasını süper dibe, baş dibe. Ev armancê me serekene tabii huzur aramiya li rojata navîn jî baş dibe ama qasî ku em dibînin li Sûriyê mesele pir li gor dilê me pêş nakeve. İşaretê şerê navxweyî hene. Çi ne ev işaret? Mesela heteşe dîsa kongreya xwe pêkaniye, kongreyekî ye civînekî berfireh li Sûriyê pêkanîne dîsa bang li Kurdan û kêmenetewê din nekirine. Daxuyaniyekî pir tûj ya rêveberiya xwe ser heye. Ez dixwazim paşê bu ara parve bikim lê pêşî ez mîvanê xwe bigirim jor hema xêratina lê bikim em hema wisa bikevin nava meselê. Tabii hûn bahsa durziya dikin, durziyan jî xwe seriya xwe îlan kirine. Tabii numune ji Kurdan girtine. Ew kesên ku dibêjin durzî xwe seriya xwe îlan dikin çima Kurd nikarin bikin ne wisa ye. Ê ku bûye numune bixwe Kurdin. 12 sala xwe seriya wan heye li rojata navîn. Êdî Alawî dibin, durzî dibin, kêmenetewên din dibin. Ez dibêjim qey numune ji Kurdan digirin. Cesaret, hêz, îlham ji Kurdan digirin. Yani ez duwê qenaatê de me. Yakup Güneş, merhaba bxêratî. Merhaba, ji mêvanên te re selam û hürmet. Malatya ve hêvîdarim tu başî. Başim gelek spas tu sabî. Hêvîdarim tu jî başî. Malatya ve pir spas dikim ji bo hatina te, tevlîbûna te. Tamam. Bi mêvaniya te jî ez gelek dilxweşim. Tu nizîkî kamera bûyî, tamam. Ew bi vî şeklî pir baş e. Niha tiştek ku ez merex dikim û ji te dixwazim hêvî dikim tu şîrove bikî pêşî niha nûçeyekî germ ji Rojavayê Kurdistanê hatiye Kongreya Nûnertiya Gelê dibêje Kongreya ku li Sûriyê pêk hatiye. Tabii Rêveberiya Xwesera Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dibêje. Kongre Nûnertiya Gelê Sûriyê nake. Em beşekî ji Sûriyê ne nûnertiya me nehate kirin. Em ji naveroka vê kongre nerazî ne. Em nabin beşekî ji pêkanîna encamê vê. Niha ev kongre çi ye? Ya rastî îro pir firseta me çê nebû ez bişopînim. Lê ez gotinê ji te re bihêlim. Tu li ser vê şîrova te çi ye? Yani heteşe li pê çi ye? Rêveberiya Xweser, tu helwesta rêveberiya Xweser bi giştî çewa dibînî di derbarê pêşa roja Sûriyê de keremke Yakup Güneş. Yani ha ev kongrehanê demekî dirêj heteşe dixwaze him diçe di qada navnetewî da him jî hemû pêkhateyên Sûriyeyê dan xwe bi awakî bide qebûl kirin. Hemû hewldana wî bi gorî vîya dixwaze xwe bi gelên din jî bide qebûl kirin lê rê û rêbazê wan tişta ku ew pê digire bi gorên sosyolojiya Sûriyeyê nine. Ji ber ku mentalîta wan û hişmendîtiya wan jî ji bîya pir müsait nine. Yani ew külliyata ku li ser fikr û ramanên xwe xurt kirine hanî evê merhele hanê pir ji pirdengî û edaletê û wekeviyê û aşîtiyê re pir zêde jî müsait nine. Ji ber ku ev külliyat bi serê xwe külliyatekî bi problem e. Heteşe çend roj berê îro texmîn dikim konferansekî diyaloga Sûriye ya netewî li darxist û gazî Kurdên wê derê nekirin. Gazî hinek Tirkmena jî nekir. Gazî Drûziyan nekir. Gazî Elewiyan nekir. Tenê bixwe û tenê rêxistinên ku girêdayên xwe gazî kirin bi destê wan kongreyekî Sûriye ya netewî da dest pê kirin.
yani duxuya ku ev PKT'nin ku Suriye'nin rengu olin cida naxwazin zede wan bigrin navxwe yanjî Suriye'ki bigorên dilên ku di Suriye'dan dijî bigorê wan ava bikenîne enat mesela meriv Aleviyan, Kurdan, Duruzyan o kesin Süryaniyan o kesin ku di Suriye'da dijî ew pir rengu pir dengî bûnê tu ji nava vî kongreyê derxewê çi bimîne? Yani tenê fikr û ramanên HTŞ dîsa dewletekî Sünniya İslam Arab o fundamentalist dimîne. Peki ev bigorên civakê dikare hinek plan û programa bimeşîne nemeşîne rastiya wî jî tune hem de erdnîgariyê de hem de alî sosyolojiyê de rastiya wî tune. Ji ber ku Rojava bi serê xwe heremekî Sûriyeyê kontrol dike xwesere û hemû zenginiyên hem ser erdê hem yê bin erdê dibin kontrola xweseriya demokratîk ya Sûriye ya Qesedê da ye. Meriv li alî din mêze dike ev li alî Duruzya mêze dike girtçûyîna behrê vebûna behra spî dûr va dest pê dike. Meriv li alî din mêze dike li hinek Türkmena mêze dike li hinek PKT'yê din mêze dike tenê di destê wan Şama, Hama, Humus ew berê ku hîna di dema bava Esad da ev radikal İslama radikal ya fundamentalist li ku derê dest pê kir ev vî herema hanê dixwazin kontrol bikin ji ber ku sosyolojiya wir PKT'nin wê derê wê heremê jî bi gorê fikr û ramanê bi gorê mentalîteya HTŞ. HTŞ dixwaze ya bawakî bi lez û bes hem de qada navnetewî da me kongre pêkanîn hemû PKT'yên Sûriye di kongrê da cî girtin fotrafekî dixwazin bidin dünyayê an jî bidin dewletên ku bi Sûriyeyê re eleqedar kesên ku dixwazin di pêşerojê da li ser Sûriyê hinek xebata bikin an jî reng û şeklê bidin dewletê dixwazin belkî pêşî li ya bigire ji ber ku acele sanki aceleyekî wan heye sanki dixwazin tiştekî ji nû ve xilas bikin û di qada navnetewî da jî wek diyaloga Sûriye ya netewî wîya wîya way bidin nîşandin lê ez bawer ninim ku ev tarza ku metoda ku HTŞ an jî kolanî dayî dest pê kirin ev dibe sedemên gelek tiştên din. Ji ber ku PKT'yên Sûriye ji vî fikr û ramanê hanê re pir müsait nine belkî di welatên Ereba da Sûriye taybetmendiyekî xwe heye hem di dîroka alema İslama Sünnî da hem jî di alî demografî da o sosyolojiyê da taybetmendiyê xwe heye. Yani em hinek behsa dîrokê bikin İslama Sünnî di dema Muaviye şûn da bi şêwirmendiya bürokratên Bizansiya li Sûriyê dest pê kir. Li wê derê Ereb bûn xwedî iktidar her çiqas her İslama Sünnî li wê derê bû iktidar. Ji wê derê em bêjin ev pir rengî û pir dengiya ku wê welatê ji dema Muaviye şûn da hat pê kirin ev xetekî wê dîrokê ye ev HTŞ û ev fikr û ramanê hanê temsîlkariya xeta wê demê dike. Tabii de sosyoloji da ticaret tişt wenda nabe renk tu guherine format tu guherine o HTŞ jî bi gorî wî anha formata ku îro didi meşandin ew xeta ku heta niha em bêjin em bêjin yek dînek yani yek dînekî yek alekî yek rengekî viya dixwaze bi Sûriyê da pêk bînin lê xuyayê ku sosyolojî ji viya re pir müsait nine Tek Yakup, xuyaya di navbera rêveberiya xweser û hikûmeta îro yel Şamê de nakokiyên pir ciddî derketine, îşaretê şerê navxweyî heye, rêveberiya xweser civînê ku li Şamê pêkhatine bi tuawê qebûl nake, bi destûra te ji bo ku hevalê me fehm kirin mesele çi ye, daxuyaniya dawî ya rêveberiya xweser re dixwazim bixwînim ji bo hevalê me asteya vê nakokiyê bikaribin hîn bin û ez paşê jî şîrovê ji te re dihêlim. Destûra te ez niha daxuyaniya wan bixwînim
بنیرن هوام نو چه دبیجه ریوبریا خسریه دموکراتیکی هرما باکو روجلات سوریه د درباره قاشو کنگره دیالوگا نشتمانی سوریه ده کل شامی هاتیه لدارخستن داخیانیه که دا برفراهیه داخیانیه aynen وهایه اجواره دخونیم باشه جی یعقوب گونش بلا شیروه بکه دبیجه چه ریوبریا خسر بنیرن جدما هلوشاندنا رژیم باس یا سوریه و گلی سوریه به همو پیکاته خواه به هیویه که سوریه که یه گرتی آوا ببه سوریه که به دور خستن یا جی پاشگوه کرنه جبو تواهی سوریه یان وره آوا کرن کنگره انشتمانی جی یک جداخواز انگلی سوریه بو که آرمان جین شورشا که دسر 14 سال در باس بیه اوه جدسپی که هلوشاندنا رژیم بری و همو گلین سوریه به هویه لدارخستنا کنگره دیالوگا نشتمانی به هویه گاوین پراتیکی ین آواکرنا دولتی بون لبنده بو ملت لی اف گاوین کو ریوبریا دمکی لسوریه دمجارا دیالوگ دمجارا بشتاریه ده آویتنه نلگوری هویانه نلگوری داخوازا ملته جدسپیکی و دویا بو کمیته که یه گرتی جبو آمده کرنا و دیالوگی بهاتا آواکرن باشه کسین کوی بشتر بونا نقاش لسر بهاتا کرن دوره ancak devya bu kongreye diyaloga niştimani ya gişti bahata avakran. Usul ne tepekane. Tişta ku biye un hadbe duri tevahi heviyen Suriye yani. Revebriya xaser geleki acize ji tevgera heteşi. Ev geleki mühime. Komiteye ku ji bo amedekirna kongre hati avakrin nunertiya PKK'nin geli Suriye nekir. Hatta daxuye nivan duri zmanı diyalogiye. Nerazibuna nerinan duriwane. Yani nerinin dınava civakede juan dure ev kongreye ku PKK'ye. Binerin revebriya xaser niyeta xaya baş haftaya bori kıztole. Qasede dikare tevli arteşa Suriye bebe. Devleta kul Suriye'nin ha avabiyet karevara revebriya xaser lüve deri sazi u dezgeye xaveke. Meseleyin ekonomiye de parvekirna daha da ekonomiya Rojava Kurdistan'da hem dikarim bir şirik hem dikarim be hevra Suriye bir revebin yani niyete ki pır baş husa berfre kıztole hatta gele Kurdan rexneji kir çima avqasa tavizan didin ligel ve yekeji heteşe xarab tevdigere ligori dili xwe kongreyan civinan çetke bangla revebriya xaser jinake jinedit evetti ligelek parezgeyin Suriye binave diyaloga niştimani civin hatını darxistan li ev civin tene siyasetin ku gelê Sûriye ji bo tonekirina wan têkoşiya nîşan dide. Îro piştî wan civînên ku nûnerên rast engel beşdar nebûne, kivş bû, diyar bû, ew civînên dûrxistin û paşguhkirinê ne. Mozayîka gelê Sûriye li ber çavan nehatiye girtin. Li paytexta Şamê, li paytext Şamê kongreya bi navê diyaloga niştimanî tê li darxistin, em Reveberiya Xweseriya Demokratîkî Herêma Bakur Rojdatê Sûriye em diyar dikin gelê Sûriye dikare birnê xwe derman bike. Baraya diyaloga niştimanî ya rasteqîn di navbera pêkhatiyan û etnîkên gelê Sûriye'de Sûriyeye demokratîk û pirengî dikare ava bike. Em dibêjin ev kongre temsiliyet nake yani nûnertiya gelê Sûriye nake. Em beşekî ji Sûriye ne nûnertiya me nehate kirin. Em ji navaroka vê kongre nerazîne. Qebûl nakin. Em nikarin bibin beşekî ji pêkanîna encamê vê kongrê jî. Em carekî din dibêjin em wekê gelê Sûriye armanca me ya yekem ya dawîn ji destpêka şoreşa Sûriye ve ew e civaka Sûriye ji zilmê, ji dijminayê, ji siyasetên bi dûrxistin û paşguhkirinê rizgar bikin. İnisiyatîfên me yên giring di vê çarçovê de hebûn. Em îro jî xwestekên xwe ji bo li darxistina kongreyeke rast ku nûnertiya hemû gelê Sûriye bike tu kesî dûr nexe paşguh neke em van daxwazê xwe nû dikin bangê xwe nû dikin em bang li gelê xwe Sûriye dikin em ê xebatên xwe ji bo pêkanîna armancên şoreşa xwe bidomînin da ku em layıqê berdelên ku me dane bin yani em bibin layıqê wan berdelê ku heta niha me dane ji bo wî jî xebatê me hene hêvî û xwestekê gelê me em dixwazin pêk bînin ev daxuyaniya Reveberiya Xweser temamî bi vî şeklî bû keremke Yaqub Güneş yani ha yani Xweseriya Rojava ji mêjva da wek alîgirekî demokratîk wek alîgirekî
همو پکاتین سوریه بگرم برچاف پر رنگی پر دنگی پر اولی همو پکاتین جبا که تمثیلیت آوان ده پاراست بلکه پیشنگتی کرداد کر لی فکر و رامان جبونا همو سوریه جی درباست به مرم دما که اگر که ایرو هتشو پروگراما که هتشد مشینو یا اسات مرم گوا بده برهف صرف فیگوران وی پروژه هاتی گوهرتن yani mesela şu çı aciz bu şey be adaletiya esad aciz en bejin sünya de temsiliyata bir revebriya devleti de aciz bun go ev devlet hani tera qame temsilak dürüzü bir uyavay kurt bir uyavay netevaperesti şövenizma Arap ve de meclislerde meclislerde ser kurda ser kesindina ferzdir emerevle plan programa heteşe mezedike ev programı sırf naveroku o gotine ku te gotin formata wan hati guhertin le mecu akıl revebriyan cibaki fırk navera u esat ajiz tune hatta esatın ektin daha xirabtire peki ve demi kesin ku apasa bedel dayı niziki 12,000 şehit tane ev kes yani Kurdan Araban Rojava Druzya bedel dedin ve demi ev bedel jibona çiye yani bir persedikinde ve tamam megiştik alembere Esad çey xirab herkesi bigori xwe bedelekî da Esad têk çû lê eger ku em bixwazin di vî welatê hanê da bi aramî bijîn lazim e ku desthilatdariya hegemonekî ya qewetekî tenê ne ya hemûn civakê pêkhateyên hemûn civakê di rêveberiya Sûriyeyê da xwe temsîl bike rengê xwe bibîne dengê xwe bibîne o bigori viajî tevger namerim dema ku mentaliteya ku heteşe xwelser dayı ava kirin anjî ew külliyata ku şikil dayı fikr û ramanê wan di nav xwe da imkana ku aramiyê bînin welatekî ew nîne em viya ji ku dizanin em viya di hereketên îslamiyê dünyayê da ku dem bi dem derketinin pêşiyê o dem bi dem xwastinin civakê bi rêva bibe em viya dibînin mesela em bêjin Afganistan ji bo viya mînaqekî herî baş e dema ku Rusya Afganistan dagirker kir hemû pêkhateyên civakê li hemberê Rusyayê bi yek dengekî bi yek rengî wan hemû rêxistinên îslamî di bin konekî da li hemberê Rusyayê tekoşîn da li dema ku Sûriye Rusya ji Afganistanê kişiya ev hemû rêxistinên îslamî ketin berjewendiyên xwe yên şexsî û berjewendiyên xwe yên mezhebî û berjewendiyên xwe yên hizbî û bi hev re şer kirin çima bi hev re şer kirin meriv ya ji ku zanin meriv ya ew külliyata ku ew mentalîteya ku wan li ser xwe ava kiriye bê nevê nakokî û şer bi xwe ratîne em ya ji dîroka mezheba zanin ji îslamî ya mezheba zanin bêguman xetên îslamî gava meriv bidiber hev xetên başî heye yên civakî jî heye lê ev xeta ku heteşe heta na ev îslama ku fundamentalîst îslama ku siyasî ev müsaade ji rengekî û dengekî din nade Rojava 12,000 şehît daye gelek bedel daye o reng û dengê yani pêkhateyên Rojavayê û heteşê jî pir naşöbin hev ji ber ku Rojava rengê jina rengê ciwana rengên olên dinan hemû dixwazin di rêveberiyê da were xuya kirin û xwedî erk bin pekî mentalîteya heteşê ancî külliyata heteşê ya fikr û ramanê wî ji vê re müsaid e ya ne müsaid e ji vê re pir müsaid ji ber vîya vî qala Esad yadin jî bi texmîna min parîkî jî heteşe bi gorên projeyên dewleta Tirkiye ya li Sûriyeyê tev digere eger ku civakê bide berçavê xwe sosyolojî bide berçavê xwe bixwaze demdirêjî welatekî wek Sûriyeyê bi rêva bibe lazim e ku hemû pêkhateyên civakê reng û dengê wan bigir berçavê xwe lê ez texmîn dikim eger ku projekî wiha bi alî heteşê va ez alî wî mentalîte nabêjim lê alî wî ku konjektûr û bi gorên girêdayê dewleta Tirk re meriv gava bînin ziman projeyekî wiha li Sûriyeyê Tirkiye gelek ditirsîne ji ber ku Tirkiye 100 sal dixwaze bibe welatekî demokrat
demokrasiya xwe pêş bixe, mafê mirova pêş bixe, lê dawî de hatin bû ket hemû destê yek mirovekî, dîktatorekî ava kirin. Divê demê şûn da demokrasiya nava Sûriyeyê kesîr pir zêde li Tirkiyeyê dike. Hem PKK'yên civakî yê Sûriyeyê, taybetî jî Kurdên wê derê, dema ku di nava vî sîstema hanê da xweser bibin, mafê wanên netewî di qanûna bingehêniya Sûriyeyê de were naskirin, ji alî HTŞ wek qewmekî were qebûlkirin û bikeve bi destûra bingehîn, ev tirsekî xofekî mezin dixe dilê Tirkiyeyê. Türkiye ji vê xof digire, ez texmîn dikim di paş perdê da ev polîtîkaya ku HTŞ dimeşîne, hişmendîtiya wî, şêwermendiya wî bi texmîna min hinek stratejîst û netewperestên Tirk yan jî İslama ku Tirk dike, ji ber vî HTŞ jî parîkî destê wî jî xwe rihetînine. Ez ji ew azadtir dibêjim. Çünkü firsendekî mezin ketiye destê HTŞ. Çawa firsendekî mezin ketiye HTŞ di nava çend roja da pir bi bedelekî hindik bû xwedî Şamê. Wan jî texmîn nekir. Niha hevalê Yaqub, di vê meselê de ji xwe tê zanîn ku hin hêzên navnetewî hene di dewrê de. Ê li pişt HTŞ ê ku rêve kir ji HTŞ re ji bo biçe heta Şamê. Bahsa İsrailê tê kirin, yek ji wan welatan İngîltereye, Brîtanya. Niha bahsa tesîra Tirkiye tê kirin, lê belê hin şîroveger jî dibêjin tesîra Tirkiye li ser HTŞ nemaye, li ser Sûriye nemaye. Ya ku HTŞ îro pêk tîne, aslında mantıqa xwe pêk tîne. Mantıqa wî û ya Tirkiye bişibe hev jî hêzên weke İngîltere, İsrail, Arabistana Suudî destûr nadin ku Tirkiye bandora xwe li wê derê pêk bîne. Niha nûçeyekî Misir ekranê nivîsandiye, destûra te eger tu bikarî bê wî jî şîrovekî bine şandeyekî Brîtanî li herêma Rojavayê Kurdistanê ye. Kabkîja armancê çûye ez nûçeyê pêşî bixwînim. Wê rojê nûnerekî rêveberiya Xweser beyan kir ku heyetên Amerîkî, heyetên İngîltere bi armanca siyasî têne Rojavayê Kurdistanê tevlî biryaran dibin. Dixwazin navbênkariyê bikin di navbera rêveberiya Xweser û Şamê de ev tiştekî pir mîhîm e. Cara yekem e İngîltere, Amerîka bi armanca siyasî tên rêveberiya Xweser. Heta niha tenê ji bo qesedê dihatin. Peymana di navbera Amerîka û rêveberiya Xweser de divê em ji bîr nekin hevalno. Tenê bi armanca tekuşîna li hember Daişê bû. Tu tiştekî siyasî, peymanekî siyasî tune bû. Anha rewş ku heriye. Kal nûçê godar kin ji kerema xwe re. Nûçê godar kin hûn jî fikrê xwe bibêjin. Ji ber ku pergala rêveberiya Xweser ya demokratîk xwedî nasnameyeke xurt e, cuda ye li rojata navîn, ji tevahî welatên cîhanê re êdî biye mînak, eleqet zêde biye, bala mirovan dikişîne. Di vê çarçovê de îro heyetekî Brîtanî bi armanca naskirina pergala rêveberiya Xweser ya demokratîk çû serdana herêma Bakur Rojdatê Sûriye, Rojavayê Kurdistanê. Heyet ji çar keseyetên xwedî erk, xwedî nûnerên partiyên siyasî yên li Brîtanyê pêk. Yani ev nûnerên partiyên siyasî ne, erkê wanê siyasî gelekî bilindin, rapor dinivîsîne ji dewleta xwe re. Şande ji bo ku hêdîtinên xwe bi gelek deveran re pêk bîne, pergala vê herêmê berfirehî nas bike, berê xwe da şaredariya bajarê Qamişloyê. Ev cara yekem e. Derveyî qesedê dibêjim ha. Li gel hev şaredaran hevdîtin pêk anî. Şande serdana balafirgeha bajarê Qamişloyê jî kir. Ciyê tekiliyên giştî yên Partiya Yeketiya Demokratîk PYD kir. PYD pir dixwaz hevdîtinên siyasî pêk bîne, lê pêk nedat. Anha çûne serdana PYD jî di hevdîtinan de rewşa herêmî bi giştî êrişên dewleta Tirkiye, zirara ku dewleta Tirkiye daye herêmê hate nîqaşkirin, şandeya ku eleqeyekî mezin nîşanê pergala rêveberiya Xweser ya Demokratîk da diyar kir ew vê pergalê ji bo Brîtanyê weke mînak nîşan bidin, yani tê wê manê çavdêriyên xwe ew ê weke rapor pêşkêşî dewleta xwe İngîltere bikin. Şandeyê anî ziman agahiya wan li ser êrişên dewleta Tirkiye dagirker û hovîtiya ku pêk dînin heye, ew ê heta da wî piştgiriya pergala rêveberiya Xweser ya Demokratîk bikin. Ev heyetek siyasî ye li Rojavayê Kurdistanê ye. Niha Brîtanya welatekî di dîroka me Kurdan de hinekî cuda ye kek Yaqub.
çünkü de mesela parvekirna sinoren rojdata navinda mesela Sykes-Picot, Sykes buxa İngilizce hem de perçekirna 1916 da ezbardikim hem de perçekirna rojdata navinda cihgird hem jî de peymana Lozan'e de konferansa meşhur a Lozan'e de 1923 de xwedî rolek sereke bû. Yani êku bûne sebebê hilweşandina Kurdistanê, perçekirina Kurdistanê, serkêşiya wan İngiltere dike, îro İngiltere dîsa biye xwediyê Sûriyê û aniha bi me re di nava diyalogê dane. Tu çi mane didî vê yekê hevalê ya xwe? Yani tabii de rola İngiltere ve Fransa'yı tenê de parçakirina Kurdistanê da ne? Ya lê bi taybetî ya İngiltere de avakirina Türkiye'de ji rolek wî mezin hebe. Avakirina Iraqê hemî welatên rojdata navî. Wê demê İngiltere di qada cîhanê da ya herî pêşketî ya xwedî erk bû. Ji ber wî hemû dewletên rojhilata navîn bi gorên berjewendiyên İngiltere hat dîzayn kirin. İngiltere, Türkiye, yani ev bahsa ku îro em jê ra dibêjin Türkiye wê derê yadigarê wî dewleta hanê kir. Yani İngiltere bi hişmendîtiya xwe ji ber ku İngiltere di İstanbulê da dagirker bû. û tu şerekî jî nekir bi peymanekî pir erzan jî ev erdnîgariya hanê teslîmê dewleta Türkiye kir vekişiya. Na meriv dema ku polîtikayên rojhilata navqala rojhilata navîn kir di qada navnetewîn da êku herî xwedî zana xwedî arşîv sosyoloji cemaat bi cemaat eşîret bi eşîret dewlet bi dewlet zane İngiltere serekeye. İngiltere sosyoloji pir baş dizane. O İngiltere ji bona İngiltere Türkiye jî pir mühim e. Tam devir da ev peyvajoya ku di Türkiye da bênav destpêkirî meriv nikare rola İngiltere jî nedîtî bibîne. Yani hemû tişt rojhilata navîn da bi hev re girêdayî. Meriv nikare yek bûyerekî tenê xweser binirxîne û ji bûyerê din azade binirxîne. Ji ber ku her tişt bi hev re girêdayî. İngiltere ji mêjva da dixwaze polîtikayê xwe yên rojhilata navîn biguherîne. Derketina İngiltere ya jî yekîtiyan Avrupayê jî bi gorî vî projeyê. İngiltere xwe ji nû reorganize kir. Dît bayê dünyayê bi kuva diçe, bi gorî wî tedbîrê xwestendin û îro esas İngiltere hevdîtina viya ev hanê jî dîsa eger ku bikaribin dîzaynekî nû ya hevbeş ya ne ku sed sala destpêkê da bê nasnama Kurda dîzayn bike belkî hewdana vî karî dike. Nizanim yani wek texmîn dibêjim. Ji ber ku ji vir şûnda di rojhilata navîn da ki dewletekî ku bê nasnamaya Kurda nas neke û bê tevlîbûna Kurda li hewa bimîn û xwe bidin meşandin ne mümkün e. Yani hem de alî zanebûn pêşketina zanebûna gelê Kurda hem de alî rêxistina gelê Kurda hem alî konjektûrê dünyayê siyasî da. Edî tu dewlet di rojhilata navîn da yên ku cînarên Kurda yên ku Kurda perçekirine bê Kurda nikare rê bigire. Ji ber vîya ev polîtika İngiltere belkî meriv dikare bi vîya wayî şîrove bike. Ji ber ku demek berê te jî got yani heta niha İngiltere an jî ew koalîsyona navnetewî bi Kurda re tenê de alî eskerî da û li hemberê şerê Daişê peyman çêkiribûn pir müdaxaleyên meseleyên siyasî yê rojava ned hat kirin. Lê ketina Esad hatina Heteşê û pirrengî û pirdengiya Sûriyeyê bênebê bi xwe re hinek temasên siyasî jî tîne. Belkî di vî mesela hanê da mesela İngiltere pir ew tevger ya pir destê xwe zû kirt di van gengeşiya hanê da British Petrol û Iraq bi her re peymanên pir balkêş û demdirêj hatin îmzekirin. Ji ber vîya ez bawerim tabii Birêz Öcalan çi dibe çi nabe em wî nizanin. Ji ber ku xêr ji Birêz Öcalan herkesî qise kir. Herkesî fikrê xwe got. Tişta ku nat gotin nema. Jû tu daxuyaniya Birêz Öcalan şûnda
em dikarin ev weneyên ku di sahê da tê kişandin an jî weneyên ku em dibînin hinek din bi argumentên dîtbar şênbêr şîrove bikin. Niha Kek Yakub Ahmed Şara ew civîna meşhûr ku reveberiya xweser wê civînê red dike di wê civînê de axaftinek kiriye xwewekê xwediyê Sûriyê dibîne û tehdît dike kesên ku dibêje pêşeroja Sûriyê yan jî yekparebûna axa Sûriyê dixin xeteriyê wana tehdît dike ka ez axaftina wî bixwînim ka tu çi jî fehm dikî çi jî derdixî. Serokê Heteşê Ahmed Şara di Kongreya Diyaloga Niştimanî de ragihand ku ew şiyariyê didin hemû kesên ku yeketiya Sûriyê dixin metirsî. Ez dibêjim ev bahane ye. Bêguma. Yani kesekî yeketiya kî yeketiya Sûriyê dixe xeteriyê. Ya hemû pêkatiyên heta varê bank dike basê yeketiya Sûriyê dike dibe em dixwazin bibin şerîgê rêveberiyê, şerîgê artêşê, em dixwazin dewleta Sûriyê bila were rêve Rojavayê Kurd tenê sistemê de dibe em dixwazin li hev bikin. Sûriye malê bavê kesekî ne. Em dixwazin bibin şerîgê rêveberiyê, em dixwazin rêveberiya xweser û Sûriye bibin yek, em bi hev re bi rêve bibin vîdeo. Em dikarin ya bêjin madem ki tu dixwazî Sûriye bi rêva bibe, madem ki hemû referansê te İslamî tu wek hereketekî İslamî tevdigerin, wê demê peymana Medîneyê bigire pêşiya xwe, ya dema Mihemed Pêxember bi biyaniyan re bi Yahudiya û Xristiyanên wê demê pêkateyên Medîneyê re çêkir. Wê demê wê peymanê wî peymanê bigire pêşiya xwe, li ser wî peymanê pêkateyên Sûriyê razî dibe an nabe. Yani niyet tivir da rêveberînine, niyet tivir da avakirina diktatoriya fikrê xwe ye. Yani niyet kava baş bi, niyet çareserî bi, têra xwe di dîrokê da referans hene, têra xwe rê û rêbaz jî heye, têra xwe tecrübe jî heye. Lê niyet dema xirab be, meriv gava ku tiştekî bixwaze çareser neke, meriv awayekî bi argumentên din dikarin hinek din jî şîrove bikin, kesê ji wî bawer jî dike heye. Nam qesede hêza herî xurtiya di Sûriyeyê da nêzîkî 100,000 çekdarê wî heye. Gelek bi qewet û alîkariya gelên win yên Asûriyan, yên Ermeniyan, yên Ereban pêkateyên pir bi reng û deng e daxuyanî dide dibe em yekîtiya Sûriyeyê diparêzin. Yani Lê ne diktatoriya Ahmed Şara. Em dibe yekîtiya Sûriyeyê diparêzin li ser bingeha wekevîtiyê, li ser bingeha edaletê em dikarin Sûriyeyê biparêzin û yekîtiya wî jî em diparêzin. Lê ne ku em wek Esad hemû erk, hemû qewet dîsa di destê Şamê da be, Şamê kînga xwest xweseriya wî ji dest bigire, Şamê kînga xwest bi gorên dilê xwe qanûna çêke, Şamê kînga xwest durujiya peymal bike, Şamê kînga xwest nasemene de Kurdan na. Madem ki ev firsên da ketî destên pêkateyên Sûriyeyê dixwazin li ser xalên esasî yên ku her kesî girê de, herkes bi gorê wan xala tevgere, lazim ku peymanekî civakî di nava pêkateyên civakî de were çêkirin. Niyeta Ahmed Şara yan jî a Heteşê ev nine. Niyeta wî wek me erê me rejim ku herand lê formatekî nû da em rejima xwe pêktînin. Ev nabe, ev ji bi gorên sosyolojiyê nine. Tu fikr û raman li hemberê sosyolojiyê nikare şer bike û bi serketina wan jî nemimkün e. Belkî dem bi dem ev sihêl biye lê ev tarza ku ev heteşe dimeşîne di peşê rojê da belkî bibe hinek sedemên şerekî daha giran li Sûriyeyê. Ji ber ku rewşa durujiya pir daha wan jî xweseriya xwe ava kir û alîgirî İsraîl piştê ye, İsraîl daxuyaniyê da got ji vê herêmê şûn da kes nikare destdirêjî durujiya bike. ev rewşa heyî dikare bibe wesîle ji bo ku qismekî mezin yê Sûriye bikeve kontrola Qesedê jî em nizanin.
Çünkü Wezîrê Karê Derve Amerîkayê dibêje em aniha heteşê dişopînin teqlîd dikin dibin çavderiyê de ye. Em li kirnê wan dinêrin. Em binirin kaç qas demokratîk birêve diçe. İngiltere dîsa bi aynî awayê tê Rojavayê Kurdistanê diçe. Tekiliyekî gelekî baş heye. Yani hebûna heteşê îro li Şamê dibe ku ne daîmî be hevanno. Dibe ku demborî be hatta demkin be. Ji ber vê yekî hêviya xwe biparêzin di her şerekî de xêrekî jî heye. Yani eger binêre ezana daxuyaniya Colanî ji were bixwînim Colanî tiştekî bêjim yani sergotina te esas alternatîva Qesedê û Yêdina jî heye. Mesela me lazekî berê behsa PKK'yên Sûriyeyê kir. Em bêjin Qesedê hereketa Durciya û qewetên Erebeyê di nav Qesedê de cî digire. Aleviyên wê derê, Ermenî û Sûryanîn wê derê dikare xwe talibê rêveberiya Sûriyê jî bibîne. Ji ber ku xwedî proje ye, xwedî plan e. Di nav da hemû PKK'yên civakê heye. Dikare wek alternatîv jî tevgere. Ya ne ku nafikirin, difikirin. Zanin jî bi gorî plan û programa jî tev digere. Lê madem ki ev firsend hanê hatiye, dibe ji wê demê em hemû van firsendê hanê bira carekî din welatê me wêran nebe, carekî din hemû zenginiyên vî welatê têk neçe, bi gorî wî jî tev digere. Qesede û PKK'yên dina bê alternatîv jî nine. Meriv gereviyan jî baş bizanibe. Naha daxuyaniya rast e. Daxuyaniya Colanî bi vî şeklî ye. Ehmed Şara li Şamê du Kongreya Diyaloga Niştimaniya Sûriyê de axivî ragihand ku divê êş û zehmetiyên Sûriyeyan were fehmkirin. Faktorên bi pêşketina Sûriyê bêne li ber çavan bêne girtin. Bahsa guhertinê li Sûriyê kir dibêje dîroka Sûriyê di nava sed salê de di nava geleka Sengyara derbas bû. Divê demê de Sûriyeyan milletê Sûriyê gelekî êş û zehmetî kişandin. Piştî wê şoreşa pîroziya Sûriyê hat, serkeftinekî mezin hate bi destxistin, Sûriye hate rizgarkirin, ew wisa îdia dike. Dibêje bang li endamê kongrê dike dibêje em bi destî qebûl nakin. Sûriyeye îro ji we dixwaze hûn li hev bikin ne ku nakokiyan ava bikin. Tamam baş e. Sûriyeye îro ji we dixwaze hûn ji bo diyarkirina çarenûs û pêşerojê danûstandina bikin. Sûriyeye îro piştî ku ji aliyê nifşê xwe ve hatiye paşguhkirin ketiye destê xwediyê xwe yani bahsa xwe dike xwe wekî xwediyê Sûriyê dibînin di dawiya de Sûriye ketiye destê xwediyê xwe yani wekî din bahsa pirangiya Sûriyê jî dike Sûriye dibistanekê ji bo jiyana hevbeş û hemû cîhan jê fêr biye em dixwana xanû ya avakirina dewletê de ne komkirina çekan di destê dewletê de erke wezîfeye divê ev were kirin. Sûriye perçebûnê qebûl nake hêza wê di nava yeketiyê de ye nêzîkî 600 kes tevlî wê Kongreya Niştimaniya Sûriyê bûne tu aliyên siyasî Kurd yên Rojavayê Kurdistanê çewekû me bas kir nehatine vexwendin tevlî nebûne. Ev daxuyaniya Colanî ye. Yani Druzî jî tevlî nebiye, hinek Türkmen jî tevlî nebiye, Alewi jî tevlî nebiye. Ew demek kî tevlî biye? Yani bi tena serê xwe tişta dikin. Yani PKK'yên em zanin ku heteşe jî bi serê xwe koalisyonekî ye. Ji nêzîkî di navbera 13 û 18 rêxistinan da pêktê. Eger ku ji wan rêxistinan da kesa cî girtibe li ser navê Nûnertiya Niştimana Sûriye cî girtibe bi gorî xwe belkî pir rengî ye, pir dengî ye. Lê pir rengî û pir dengîn ji PKK'yên te ne. Yên ji te cudatir çi xwe dikare divî platforma hanê da divî esasî hanê da xwe îfade bike, mafê xwe bi dest bixe. Ev mühim e. Lê divir da kurnasiyekî pir mezin heye. Divê hûn ewil min qebûl bikin. Hûn ewil min qebûl bikin. Ev projeya ku ez didim pêşe hûn qebûl bikin. Em paşê yekane li ser mafê we dikarin biaxivin. Ev kurnastiyekî pir balkêş e. Ev ji dîrokê da jî parîtê ewil xwe dide qebûl kirin. Bendê her kesî dikare bigire destê xwe lê bi gorê xwe jî wî bendê kin û dirêj dike. Vî erkê dixwaze lê xuyayî ku pêkhatiye Sûriyeyê vê bendê rehet nade destê wî. Tamam.
Kek Yakup Güneş, na eğer kabul bike az hema persi xazuz bikim 38 tam 40 dakika derbas bune mina ku menu dest bekirbe 40 dakika derbas bu u gelek mijar hene na dorida emhin basa mesela İmraliyet ken hevditenli İmraliye kapevaju berbe kuvevet çe Partiya Karkerin Kurdistan KCK ketina nava helbeste ki çevat binilme mesele naha peşiyem hema Rojavay Kurdistan beri ku em bedavi bikin biçen gotuna basa durziyan bike لپش درزی همزانی اسرائیل هست دو خسری خواهی اعلان کردن اف خسری دکاره سری خواه بگیره نکاره سری خواه بگیره و ممکنه که دو پیش روزی ده اف اعلان کردن خسریان جالی علویان و درزیان و جالی کردان ربابری خسر و به سده مشارکت نفخوایی و دو داویده هتشه تک بچه تو بخاطر چند دقیقه بحث وی مجرد که خاطر ev ihtimala pırsı deyip yeki jibir şunda Ahmet Şarab bixwaziji ev daxwaza ku ew dixwazin Suriye ferz bike yani hemû bendên PKK'in civakê bigire destê xwe diyar ku nexuyaye ne mümkün ji ber ku hem ji bona ewlekariya İsrail jî xweserî îlankirina durûziya jî parî jî bi gorê İsrailê tevligere İsrail demek ki berê ji dîsa daxuyaniyekî dabû digo eger leşkerên Sûriye ji vê heremê şûn da nikare berjêr were yani ev herem girêdayê Rûsyayê ewlekariya ji ber ewlekariya wî em berpirsiyarin em vî ewlekariyê em digirin ser xwe Ahmet Şara çer demek berî te jî got yani anha wek bi qewet dixuye wek xwedî înisiyatîv dixuye lê di pêşe rojê da ez bi xwe jî bawer ninim ku ev projeya heteşê pêk were û bi ser bikeve ji ber ku hem konjektür hem sosyoloji bi gorên ku planê tê meşandin bi gorê wî nine ya herî xwedî plan program xwedî felsefe Kurdin û PKK'yên Qesedê û Erebên ku bi Kurdan re an jî hevkariya Ereb û Kurd û Alewî û Duruzî bi her re bike ev ji bona Sûriyeyê hinek tin bi gorê min planek û programekî projeyekî pir daha baş û maxûl tê xuya kir. Fakat nabera Kurdan û İsrailê de çawa dibînî nakokên ciddî hene gelo. Ya baş berde de çıt qewim em nizanin yani bi rastî jî lê ev xuyayê ku demek ki berê ew dîsa ez texmîn dikim bakanekî Amerîkayê daxuyaniyekî dabû digo eger ku çend welatên İsraîliyê din rojata navîn heba wê demê rengê dünya hinek din diguherî ev bi serê xwe hinek mesajê yani meriv tu zanin gotinên Amerîkaya bila seve nayên gotin ev gotin gava ku li pêş civatê were gotin meheqeq dibin hişê wan da bi gorê xwe planên heftê salek kirine dewleta Amerîka û yê Ewropayî bi Rûsya navîn planê dem û dûr û dirêj dikin konjektür car car da diguherin can car aktörên heremî belkî ji bona pêşketinê van plan û programa dibe asteng an jî dibe alîkar lê planên dewleta yên mezin dimeşin zû hêdî lê bi gorê dilê xwe dimeşin ev gotin bi min hinek tişta dinewkirin ji ber ku Netanyahu jî di şerê 2023 da got ji vir şûn da rojhilatên navîn ne wek berê dimîne ji xwe İran milê İranê hemû haş genandin Iraq bi gorê xwe yani ew rojhilata navîna ku berê me behs dikir devlet yek bi yek têk diçe ev devletên wek Tirkiyeyên İranê wan jî belki avantaja Tirkiye ya herî mezin endamên NATOyê bûne eger ku Tirkiye endamên NATOyê neba û rola İngîlterê aqwasa li ser hişmendîtiya Tirkiyeyê tu neba Tirkiye niha ji zû da ketibû vî nava vî çarxehanê li şexsê ew yani ji ber ku endamtiya NATOyê dibe hinek sedem Kek Yakup em yani herkes li benda peyamên jî İmraliyê li benda tesîrekî çewayî bi taybetî li ser Rojavayê Kurdistanê yani ev peyam wê bandorekî çewa li Rojavayê Kurdistanê bike em zanin bandora wî li ser Qandîlê wê çêbe elbet li ser Ewropayê jî wê çêbe qenebe yani rêxistina Partiya Karkerên Kurdistanê KCK li Ewropa beyan dikin ku ew ê daxwaz û talîmatên serokatiya xwe bînin cî wisa dibêjin besê hozat jî do beyan kir yani hin şertê wan hene te jî trabe
bla بدیمن به تشمشتی وسط تکنیکی هنه tabi dibe ama bugüştü dibece em amade ne pek binin çı pek binin guherina demokratik yani edi tekoşina xwe mücadele xwe ne birên askeri li birên demokratik em ê bidomînin ev tamam ama di vê çarçovêde bandora vê peyamê çi qas li Rojavayê Kurdistanê dibe ji ber ku an hadî tu jî dibînî rewş hinek cudatir e bê çek û sîlah ne mümkün e merû bijî li Rojavayê Kurdistanê. Ya tabii yani beriya ve ez dixwazim tiştekî bêjim di sıd saliya serhildana Kurdan ya li hemberê dewleta Osmaniya û Tirkiyeyê de cara ewil liderekî rêberekî gelê Kurd dîl tê girtin û bi dewletekî re müzakere dike. Ev di dîroka me de cara ewil e. Her çi qas Şeyh Ubedullah Nerî di dema Abdulhamid di Yıldız Sarayê de mehekî mabe û dûra reviya biçûbû bijî lê bi dewletê re müzakere nekiriye. Ev دوی وارد belki tecrübe Kurdan jî tune bi tecrübe devleta Türk jî tune bu. Ji ber ku heta niha devleta Türk an jî dagirker rêberên Kurda digirtin ya surgun dikirin ya dikuştin ya idam dikirin bu bir rengê tev digir. Ya lê cara ewil meriv dibîne ku lîderekî Kurda bi dewletekî re müzakere dike. Müzakere çawa tê kirin Aqlê dewletê çawa tê dest xistin, çawa dikarin di kîjan merhelê de kîjan manevra were kirin, argümanê dewletê qers bike. Di nava vî 26 salê de em Kurd kiştik elimîn. Belkî eger ku behsa dîplomasiya Kurda were kirin, serkeftiyên Kurda were kirin, Birêz Ahmed Pelda jî îro tweetekê hatû, bi rastî jî pir balkêş bû. Cara ewil e Kurd û Türk di peymana dolma bahçeyê da daxuyeniyekî hevpar da. Ev pir mühim e. Ya de ji meriv li tarza siyaseta Birêz Öcalan mezhebike herkes derheqê PKK û Hereketa Kurda da hinek gotin dibêje. Lê bi gorê min Hereketa PKK hereketekî dema krîza ye. Ji krîza pir fayde dibîne. Yani meriv demên krîzê gava awa kronolojik binin berçav em bêjin salê 1908 da Tirkiyeyê dengekî derneket krîzekî mezin li civakê qelimî bû. Lê PKK wî krîzê bi gorê berjewendiyên xwe şeklekî mezin day û ruhekî berxwedanekî mezin ji wê derê derxist. Dîsa em bêjin operasyona Zapê salê 1979 em hemû şehadîn. Yadin Sala 1909 ne Brezilya dema hat dil girtin stratejistên dünyayê li ser rojhilatê navîn û PKK dixebitin 6 me emir da bû PKK. PKK hem di nav xwe de hem di qadê siyasî de hem di civakê de krîzekî pir dijwar jî hemû rêberê Birêz Öcalan pir rîskekî mezin jî girt kişandina gerîlayan ji Kurdistanê jî riskekî mezin girt rêbertiya xwe awi telûkeyekî mezin ev bi krîzê lê dûra me dît ku ev aqil çend sal şûn da bi qewetekî mezin li me şûn da vegeriya. Ev krîz ji wî krîzê faydayê girdî. Dîsa em li sala 2008 mêzekin operasyona Zapê dewleta Tirk bi hemûn alavê xwe yên leşkerî Kurdistan dagir dikir. Digo ev dawiyê di meha Sibatê da ez wê demê jî li welat bûm diya min birayên min wan hemû digiriyan. Digo her halde em îja xilas dibin. Di Kurda da xemgîniyekî gelek mezin çêbûbû. Lê PKK ev krîza hanê jî têkbirinê ra derkest serkeftinekî mezin bi dest xist. Belediyê xwe ji hijmarekî ez texmîn dikim wê demê pir hindik belediye deste de bi derxist sedî yan jî çenda dewleta Türk ya Ergenekonê têk çû kilîkên nava dewletê şekl û reng ku her rand. Ev krîz niha ji dünyayê da krîzekî hey. Ez bawerim ev hereketa hanê vî krîza hanê jî bi gorê xwe şîrove dike, bi gorê xwe tedbîr distîne, bi gorên aqilmendiya xwe tev digere. Na tarza Birêz Öcalan e kesên ku ji nêz ve Öcalan dişopîne Birêz Öcalan wiha tev digere. Yani di kîjan demê de kîjan firsend hebe wî çawa dikare vegerîne
بگوری برجوانی خود دم به دولت را اودی که به تکلیه دم دولت بویرات که به تکلیه اجلان بزنه به کنجکتوره که هیا جه فایده دبینه قد منت نکه به دولت را که به تکلیه برکوش بروی کنجکتور اساسه مثلا از پر بالا من کشم او بکر آتش ویدیو که خود دبی سال 1008 دمال ترکیه اف اشکری او چه بو قبرس به مراکت تکلیه قبرس روما خواست به مرا هفدیتن پی در حال برای جلان اشان دموی داره من چلوی داره هفدیتن پیکانی جبروی یعنی پگه براستی نکو پسنداینه نکو پروپاندا یعنی تثبیت کیه جکریزا پر فایده دگره حرکت کی دما کریزایه مد شر داعش داشی هفدیت دما پر نزیک دما شر داعش دا هفدیت کریزا کی روجلات نابین د اتنیگاریا کردا دا چه بو PKK çağı krizi beraber ju krizi çağı befayda fileti خلاص bu hevi da gelme berçavi xwedit berku emci niziki 30 sal 40 sal şahade hamu bu yeranın zindi dijin belki teşte ku çen sal şunda de mektebanda de dersanda de dayın sernavi diro ki em zindi dijin باشه گلو از فکرت مرکم یعقوب بینش yaklaşık kişiden beşim yani çaval rojaba tesirdik ya yani hamu pekateyn hareket akırt gotin em godedin reberi ko em reberi ko bawerin ev plan programı ku bres öjalan peşkeşi mebke em amadene le rojaba dema pevajoya çareseriye da demek ki krizde duy İmralı de kitabı da jiter bastı be. Gava mesele de bir rojaba Erdoğan de ev çiz xatamına sonra öcalan gibi deme ev xatamına sonra ev xatamı ya sonra. O müzakere ması radı be demedi demek krizi de. Rojava jibir şunda tabii ki yani de navavan şert u mercan da silahdanin mümkünü ne mümkünü bir guman bir var da ez ne karım tişteki beşim. Le revebriya rojava ev bekateyn bir harekete hani konjektürü baştı khune revşa dünyayı baştı bine gengeşiyen de rojlata navinda kavmiyen de rojlata navinda baştı bine hevidarım bu gore dile xwe bu gore plan program xwe hene le hamu tişt du da xuyaniya brez öjalan da merif karıl ser tiştin berbeçaf şenber henektin qısebke demek من دسپیک داشتی گفت دوی وارد هر کسی هر تش گفت لیه قطعش نگفت قصه نکر برای جلانه یکی تش تکیدین از خوازم بهشون بلکه به من بگوری من بالکشه کرم که نزدیک 5 ماه evet دبی AKP yani devlet Bahçeli devlet Türk debê wê öjalan daxuyani bide wê öjalan daxuyani bide hatta Bahçeli be kelecanekî mezin go brawer meclisi da eva gruba de HDP ra sernabewan qise bike le pejme derbaz bu brez öjalan hinaji qise nekiri dibir da jî ez dîsa taktika devleta Türk û li hemberî wî tetbîr girtina öjalan dibînim çawa dibînim devleta Türk nêzîkî 4 sal öjalan bi tejîdekî mezin bû rêxî demek ki fikr û ramanî wî ji rêxistina wî gelek dûr ket û devlet wiha fikrî belkî jî ez belkî dibêjim demek ki dirêjin hayên bana ji hev tune em bi lez û bes bi devin birêz öjalan hinek tişta bide gotin ihtimal hebe ku ev nakokî bikeve nava rêxistina Kurda û Kurd bi hev kebe ji wî em fayda digirin em him birêz öjalan bê tesîr dike him jî birêz öjalan û hereketa wî tîne hemberî hev öjalan birêz öjalan ev terûkahanê dît pêvajo hanabe hinektin dirêj kir hinektin bi ser bi hevalên xwe re bi pêkateyên civak yê PKK ra münaqeşa kirin û hîna jî daxuyanî nedaye li hêvîdarên wê çend rojê pêşiya me bi gorê ku partiya dem dibe besê ozad dibe wê daxuyaniyekî dîtbar bide wê demê em dikarin hinektin rihet li ser van mesela û bi tiştê li ser tiştên kongret bipeyivin نها مجرد کدین کل سر از فکرت مرخ دکم طبی تبعث کریزا کرد تثبیت کی بالکشه راسته
belki ji bo gotine te tamam bikim de dema kriza Daişê de dîsa belki te ji teqîb kiriye ji Birêz Öcalan ve demê agahî hatibû mesela hemî mirovên me siyasetmedarê me derve hinekî şok bûbûn ji ber ku ji wan xwestibû ku li Rojavayê Kurdistanê hê tiştek tune bû hê Daişê êriş nekiribû li Rojavayê Kurdistanê pêwîstî bi çekdaran heye hatta divê hûn bi qasî 50,000 çekdaran amade bikin mesela ev pêşbînî ji aliyê Öcalan ve hatibû kirin ji bo Rojava û demê mirovên siyaseta Kurd şok bûbûn em çawa dikarin 50,000 çekdaran amade bikin. Ji bo İranê jî gotibû wê demê tişta din jî tu cara bi milletê din re nekevin nava şer hatta bi taybetî bi milletê Ereb re nekevin nava şerê netewperestiyê li wê derê hûn tune dibin çi dikin xeta sêmîn hilbijêrin yani dibe hûn bikaribin bi hev re bijîn nekevin şer ha kîl we xistiye hûn dikarin xwe biparêzin bana hemî tespîtên wî bû pêşniyazê wî bûn di dawiya dawî de jî heqeten mafdar derket yani eger netewperestiya Kurdayetî bahata kirin li Rojava niha Kurd ya li Qamişlo mabûn yan nemabûn jî belkî ev tespît demê zaten xwe hemû daxwaziya dewleta Tirk jî ew bû yani ew çeteyên ku îro li hemberê Esad ava kiribûn xwestibûn Kurd jî di nava wî da cî bigirin bibin wek paleyên Tirkiyê wek li ser navê Tirkiye li hemberê Esad şer bike lê Kurd wê demê na got xeta me heye em dibî rojhilata navî de xeta sêmînin eger ku wê demê ev pêş dîtin tune biya Kurd wê derê de paletiya dewleta Tirk bikira me îro ne behsa Rojava dikir me îro ne behsa ev hevdîtina dikir me ne jî behsa konjektûr ya dünyayê ku ber bi Kurda ve pêlên ewrê xweş tîne me behsa wana jî nedikir yani ber ku parî ki lîdertî tiştekî wihaye yani ne ku ez pesnê Birêz Öcalan didim dayê jî ye lê meriv dema ku tişta bi hev re qiyas bike dema ku meriv tişta bi hev re qisa bike meriv jî dest xwe bide ser vicdana xwe dikare hinek tişta bibîne ji ber ku 26 sal di zindanekî de ye lê bi gorê wî jî dîsa jî ev rêxistin rob mezin dibe û tesîra wî ya civakî her diçe zêde dibe rast e divê naberê de ez peyama dinêrim tiştên baş hene baş e tiştekî hebû min dixwest lê zêde bikim li gotina te rast e eger tune be derbarê pêvajoyê de çend pirsan bikim ha paranteza ku min dixwest ez vê bikim ev e eger dewleta Tirkiye di dema êrişa Daişê de li gorî pêşniyazên Rêzdar Öcalan tevgeriya ba îro tu problema dewleta Tirkiye û Kurdan nedima mesela Kobanî de eger bikariba heqeten biratî bikira artêşekî mezin di destê dewleta Tirkiye de bû eger bikariba müdafaa bikira biparasta Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê demê Kurdan dişûne hevkariya bi Amerîkayê re bi Tirkiye re dikaribûn hevkarî bikirana li hember Daişê ama ne şansê xwe dakir mesela Öcalan wê demê pêşniyazê Tirkiye kiribû ya hûn çima Kurdan hewciyê hêzên hegemon ên ciyanê dikin hûn çima destûr didin ku Daîş êrişê wan bike ya wê demê Tirkiye şansê xwe ê dîrokî wenda kir temamî û hatta bi gotina Erdogan ku Kobanî düştü düşecek ew tamamen bendê ku mabû jî qetiya idî Kurd û Tirk îflah nebûn yani hevkariya wan Hevalê Yaqub Güneş tiştekî din jî ez merak dikim qasî ku em dibînin Rêzdar Abdullah Öcalan pêwîstî nabîne bi dewleta Tirkiye re bikeve nava bazariyê yani viya bidin min ez viya bikim viya bazarî nake tenê bi peyamê xwe dixwaze di vê krîzê de hem rêxistina xwe hem jî milletên Kurd ku îro bi krîzekî mezin ê Rojhilata Navîn re rûbirûne dixwaze wan ji vê krîzê bi şeklekî bifilîtîne xilas bike di vê çarçovê de pêşniyazê xwe li rêxistina xwe dike yani şert û şûrtê dünyayê êdî dest nade ku li Rojhilata Navîn rêxistin mîna berê bawekî çekdarî tê bikoşin ji xwe vana biryarên hêzên navnetewî ne îjar ez dibêjim
برز Öcalan وقتی که وان پیشنیازی خود که بیکو حوجه ببینه بکه نوا بازاریم بچوک به دولت ترکیه تنه رین هری معقول نشان رخصنا خواه و ملت کرد روجات نوینده تو سرویه که چد بیجی یعنی نزانم yani heneki jber ku şelüye jî mesele tevlihe jî em tam nizan ama em zanin ku bazariye ki tune em zanin yani. Yani adı meselen o da gelek rêw rêbaz heye. Yani em bêjin hinek de çareserkirina problemên devlet û netewada an jî pêkhateyên civakê û devlete da gelek rêw rêbaz heye di dünyayê de jî têra xwe referans û mînak jî li pêşiya me ye. Lê tarza Birêz Öcalan naşewe bevana yekî jî. Bi serê xwe tarzekî wî ya xweser heye. Ji xwe pir bawer e. Ji rêxistina xwe jî pir bawer e. O zanın kijan demê da çawa hemle bike viya jî pir baş dizane. Zane ku serî da hinek şert û merc were danîn refleksên dewleta Tirkiye çawa dibe viya jî pir baş zane. Ji ber ku pir baş zane ku heta niha dewleta Tirkiye bi müzakereya tu meseleyekî çareser nekirî. Ya têk çûye ya hêza hemberê xwe têk biriye ya jî bi alî qewetê de bi ser ketiye. Yani di dîroka dewleta Tirkan da bi qewmekî din re müzakere tune. Birêz Öcalan ya pir baş dizane. Mesela Kıbrıs'ta da hêjî kaş û berkaş e nikarin mesela Kıbrıs'ta hal bikin. Tabii çare nikarin mesela ji mira yani ew peymanê ku şerê cihanî dû yek emin şûra jî ew peymanê ku hatî kirin ne ku müzakereya dewleta Tirkiyeyê. Müzakere İngiltere peşi enga İngiltere Bernard Lewis de modern Türkiye'nin doğuşu kafada gelek bahsi manatı ki. Ama kırına devlet Türkiye bir müzakere ne bu? Bu proje ki bu ve demi pevesti bu bir olay. Şimdi devlet Türk Birêz Öcalan zanı tarzeki uya müzakere yatıyor. Birêz Öcalan pır baş zanı ku şert u merş dayını peşe devlet Türk şunda kavda beşe. Ha kek Yakup tişta ku migavadim baskir wextê devleta Tirkiye nakeve nava bazariye pêşniyazê xwe projeyê xwe datîne pêşiya rêxistina xwe û miletê Kurd di vê derê de bang li devleta Tirkiye jî dike. Yani eger ev proje min ez pêk tînim eger tenê tişta ku hûn dikin destûr bidin min ku ez peyamê xwe bişîrim derve. Eger ev proje min pêk were fayda ve gelkî têde heye. Hûn jî eger dixwazin ji hilweşînê bifilitin tevlî proje min birin pêk bînin. Eger hûn pêk neyînin zaten hûn mehkûmê têkçûnê ne. Hêzên navnetewî vaye guherînan pêk tînin. Ya vekirî got. Pir başî dibîne zane ku dünya ber bi kuva dişe. Birêz Öcalan dibî warê da bi rastî jî di hepsê da wek Sümer Rahip Devletî bigre heta özgürlük sosyolojî ev çar Pirtûkên dawî da hem dîrokê hem merkeza iktidarê dewlet çawa iktidar dibe çawa iktidar tê hilweşandin mekanîzmayê iktidarê çawa di alî teoriyê da viya pir baş dizane. Bi xwe di rojata navîn da jî nêzîkê 40 sal nêzîkê 30 sala tecrübên wîn pratikî hene rast bi rast hene. Dewlet de hemû pir baş nas dike. Dewlet de Tirk jî baş nas dike. Ji xwe bawer e, ji gelê xwe bawer e, ji rêxistina xwe bawer e. Eger ku bizanibe ev karwanê hanê dikeve rê di rê da jî karwan tê çêkirin. Di rê da jî rê tê çêkirin. Yani îlayim rê çêbibe ez bi rê kevim nine. Tu li benda rê belkî ev rêya qe jî çênabe. Lê gere tu temdî. Hinek tişta gere tu temdî. Tu li ser vê rexnê çi dibêjî Birêz Yakup Güneş tamam rast e ew teorî ew derdorên ku dibêjin Rêzdar Öcalan ew qas pirtûk nivîsandiye di hundir da çend cilt nivîsandiye di derbarê rojlata navîn de ji dîrokê bigre ji Sümeran bigre heta îro çima dawa Kurda mafê netewa Kurda yek bi yek rêz nekiriye. Öcalan civakê wer nagire dest. Öcalan civakê wek sosyolojîk digire dest. Civakê wek ketiyên navhev dibîne. Yani em bêjin rojlata navîn em pir baş dizan. Yani civak çawayê civak tu nikare yek civakekî ji civakê din azade bigire o sirf tenê mafê wî jî bifroş. Ev biparêze ev ne lêr Birêz Öcalan di kitaba xwe da Kürt tarih tezî heye yani nivîsandiye. Yani demek ku civak komple hat guhertin
نرینا منتالیته جواکین هات کوهرتن ev hinek tişt bixwe diqewime îcab nake ku meriv îlayên pêşî da wek Brezilyan rêz jî kirî mesela mafên netewî yani îcab nake ku tu viya wek krîtîze bike te dema ku gon mafên netewî ev hemû tişt nava xwe da dihebîne Brezilyanan jî sosyolojî meseleya ji siyasetê zêdetir wek sosyolojîk difikire civakî dikire dest erkî nagire dest erkê esas nagire dema ku meriv erkê esas bigire tu şeklekî din dide civakî yani xwezila di rojhilata navîn da erk esas neba civak esas ba pêkateyên civak de esas be eîro meseleyên ku em ser nîqaş dikin em meseleyên ku qala şara dikin ev erkê esas dikirin bi gorî xwe erka xwe civakê dizayn dikin tercih dikin civakekî çê dikin lê deva ku tu civa esas tu xweseriyên civakê esas bigire wê demê erk di nava civakê da bela dibe hemû problem jî ev nine ev meseleyekî barîkî hişmendîtiyê ye Tu çend deqeyan basta helbesta dewleta Tirkiye bike pêva girêdayî AKP MHP tu hêvî dikî ku mantıqa îro ya AKP dest bide ku ev pêvajo serê xwe bigire yani ez bi xwe bawer nakim ev pêvajo serê xwe bigire te Kurdekî jî bawer nake ji dewleta Tirk bawer nake lê Kurd ji xwe bawer e ji bayê dünyayê yê konjektürel bawer e û ji hin rewşên ku di dünyayê da diqewime hinek tişta li ser Tirkiye û Kurda ferz dike mesela bi bawerbûnê nine meriv yani meriv li zimanê dewleta Tirk mêzet kan jî li zimanên hereketa Kurda jî mêzetkine zimanekî ku müzakereyê nine daxuyaniya birêz besê ozat te dît yani zimanê wî da meriv baş dibîne bi hev bawerî tune li ser esasan diçe bawerî di dewletan da di têkiliyên siyasî da bawerî esas nine prensîp esasın li hevhatin esasın li hevhatin jî li ser şert û şûrta û li ser ewa tiştên bingehîn esas tê girtin lê Türkiye ji bîyara mecbûr ji ber ku Türkiye yani çima aqwasa gengeşî tê kirin çima mesela Kurda aqwasa tînin ziman yani merev Türkiye dixwaze heqecî xwe ji nû ve dîzayn bike dewletekî nû hat ava kirin lê formata vî dewletê hîna jî ne diyar e di nava nîqaşê da ye eger ku dewleta Tirk bixwaze carekî din Kurdina îqna bike di vî formata dewleta nû da Kurda wek berê tune bibîne hemû hewldana wî bi gorê min bi gorê viya dimeşe meriv hewldanê dewleta Tirkiyeyê bi Kurda ra dibîne wek heteşe ez tiştekî davêm hortê hûn li ser viya li hev were û biatê min bike ji ber viya jî ez jî xwe ji nû bi gorî dewleta xwe ji nû ve format dikim Kurd viya baş dizane yani ji ber ku ez bi xwe jî bawer dinim ev pêvajo ter serî anese mesele bawerî û nebaweriyê jî nine mesele Tegabadin wextê ku em bi telefonê daxivîn te basa rayedarekî MHP'yî kir tu dikarî tu barê bikî ji kerema xwe re ji ber ku rast dewlet baxçelî ji ber ku li holê tune ye evet Semî Yalçın alîgirê MHP îro daxuyaniyê ji ber ku Baxçelî demekî dirêj di meclisê da civînê xwe yên ew parlamentoyê da qise nake daxuyaniyekî nivîskî Semî Yalçın da di wî daxuyaniyê da pêkateyên hemû civakê dîsa tehdît dike wek şara TÜSİADê tehdît dike CHP tehdît dike ji bo pêvajoyê çi dibe ji bo pêvajo dibe kesê ku dibin navê aştî û biratiyê da bi pêvajoya viya wergerîne pêvajoya çareseriyê û xeyalên xweseriyê bike ew têk diçin dibe ev projeyekî çareseriyê û biratiyê û demokrasiyê nine ev projeya ku dewleta Tirkiye ya bê terör e Türk wer binav di serê xwe de projeya teslîmbûnê çêkirin teslim bûnê yani dewlet werin teslîm bibin bi gorî me qise bikin bi gorî xwe peyam bidin hûn xeyalên xweseriyê û biratiyê û aştiyê neke ew lazim be em tînin
Yani belki demek ki diroga Türkiye'de tabii eğer ki jibi velatlara komünizm lazım eme binin yani icabı ve nake. Yani ev da yani bir seri madem ki Bahçeli ev pevajur da despekirin ev aligriwi bir ev da yani hani da ev bu kadar baver nakin. Teslimiyet da kurda dixwazin kurci gori xwe planı programı var. Wisa formületkin lêbelê ez gîştim ew qenaetê ku li ser banga İmralyê eger rêxistin xwe biguherîne eleqa wî bi Tirkiye tune eleqa wî bi bazariyê tune rêxistin li gorî konjonktûra siyasî ya li rojheta navîn êdî mecbûr e xwe nû bike xwe biguherîne xwe teze bike. Vaya organize kirin ferz dikin. Aynen. Devleta Tirkiye rê veke veneke binêrin. Devleta Tirkiye rêya siyasetê li Kurda veke ya jî veneke ne mühim e ama her rêxistin ji bo xwe bikare li ser piya bigire divê xwe teze bike. Bêguman. Ji ber vê yekê sibê du sibê eger hûn bangekî bibînin ji İmraliyê rêxistin li gorî xwe li gorî vê bangê divê çarçovê de xwe ji nû ve dîzayn bike vaya eleqa wî bi ew tune ye bi hêviyên Devleta Tirkiye tune ye vaya tiştekî navxweyî ye mirov divê xwe biguherîne. Ev tespitteki başı yani ev gelek baş bu. Rastîjî balamış giştî wê qenaetê. Na rast yani ej divê qenaetê da mı ji ber ku ev xwe de dest min serî da ji bo xwe bawer e yani mirovên xwe bawer ev de kesayeta mirova da jî were. Yani ki çi gotî pir zêde got nade ji xwe bawer rast zanin wî baş dibîne û qise dike û dibêje. Ê ku ne guhere dawiya da ew jî diguherin. Yani tişta herî nay guhertin bi xwe ye. Ji ber ku civak ber wek teherrike meriv nikare pêşiya civakê bide. Yek jî muhetabê me ne tenê Devleta Tirkiyeyê dî. Bêguman. Ew divên bizanibin. Ew bêguman. Fazla Devleta Tirkiye'ne bak. Hêzên navnetewî hene. Eger İngiltere îro heyetekî şandiya Rojavayê Kurdistanê çavdiriyên xwe dinivîsîne li şaredariyan digere çeserdana peyedê gav bi gav heremê kontrol dike vana divê merov hinek fam bike mesele çi ye. Yani mesela me de referanduma başûr da rastî jî duê demê jî min ji nêzva de şopat İngiltere pir bala min kişand û heta em çend heval me qise jî kiribû ser vê meselê min got ez li benda helwesta İngiltereyê me eger ku İngiltere bêdeng bimîne a deng bike bi gorî wê ev referanduma bi ser dikeve nake deqa da wî İngiltere derket sahê bu ev referandum hîna zû ye wexta wî nine û nekin jî rast ku û dûra jî Kurda wê demê İngiltere esas negirtin sedî çil erdê xwe wenda kir. Da hinek tiş dem lazim e. Yani meriv çiqua zana bijî, çiqua civaknas bijî, çiqua pisporên hinek tişta bijî dema wî natibe, tema wî jî tune tu bi ser jî nakeve. Na divê eyvanê xwe bigire yani. Bêguman ev rast e. Bipije. Tiştekî bipije. Hevalê Yaqub tam saat û 13 deqe derbas bûye ez nizam çawa derbas bû bi terasa. Vallahi mijî digo ev çawa asa mesela qisêkin bê bi gorê mijî me sankî qise nekir. Hêvîdar temaşevan bû. Ev jî nîşan dide vaziyetê wisa zû rehet bernedim û eger tu jî qayîl bî ji vir û pêve ewsa peryodik tu bibî mîvan Ehmed Pelda jî peryodik dibe mîvan ew jî tê dem bidem. Ahmed Pelda bi rastî jî mirovek pir hêja û rewşenbîrekî Kurdekî qedir bilind e. Li vir jî carin selamê xwe jî raj bişinim. Belkî û çaxê madem wisa ye sibê du sibê ez wî jî bigirim zû de va du hefteyê min negirtiye. Wê demê em ji vir û pêve jî mesela anha wisa zû derbas bû pir xweş bû sohbeta te heqeten jî xweş e mala te ya va tespîtên nû ku mijderekî de nebîst bû derketin holê. Hevan no pirsê we eger tune bin ez hem xatir ji we bixwazim hem ji hevalê me Yaqub Güneş hûn çi dibêjin ka pirsê we hene pirsê dawî. Jean Roj gelek spas Jean Roj hevalekî me hêja ye. Selamê xwe jî raçînim. Wekî din temam hevana dibêjim îro dirêj bû em zêde mîvanê xwe jî nedin sêknandinê carekî din wextê hatibê edî ez dikarim cih bidim pirsê we jî hûn çi bixwazin dikarin jê pirsin sibê
ez li benda nûçeyekî pir mühimim. Ez ji we re bêjim. Sibê serê sibê eger nûçeyek baş li gorî dilê we hebe ez ê vê derê bername zindî çêkim. Tamam? Yani sibê xwe hazir kin ji tiştê nû re. Ez wisa texmîn dikim. Hêvîdarim. Tu zanî ez ji mala Sofî me texmînê min rast derdikevin Yakub. Rast zanım yani medreseyan yani evet şirket ezem Na malbata min Sofîye. daha çetin. Em ne şeyxin, em ne melene. Ême em direkt tekiliye me direkt he. Direkt, en direkt ne yani direkt. Tamam here bir Malatya'ya Yakub Güneş Kuliner baş mezek Beheviya Rojên Xweş Azad Hevanno Dembaş Slav. serçam